Diyar e ku jinên deşta Neynewa hewl didin rolekê berçav hebîtin di nava civakî de. Heta nûke wek pêdivî jinê rolekê berçav nîne, ji ber ku li gelek saziyên cuda cuda hebûna wê tê de nahête diyarkirin. Ev e yek ji bazarên jina ye li deşta Neynewa ku jinên Kiristiyan û Êzdî û Musulman beşdarî kiriye û her êk bi goreyî şiyan û arezûya xwe berhemekê karê destî dirist kiriye û bo xelkî diyar bikin ku li paşerojê ewan jî dê rolekê berçav hebîtin. Rê bi jinê nahête dan. Ger rê bi jinê bihête dan ew dikarît hemî karan encam bidet wekû zelama. Wate ew ê hemî şiyan hene. Ez bi xwe wesa jina dibînim xwedan şiyan in. Wekû hîn jî dibînin ev e karên destê wê yê encam dayîn ev e pişkeka şiyanêt wê ne û dişêtin tiştêt meztir biket. Piştî nemana çekdarên DAIŞ li bajarê Mosilê û rêkxirawên nîvdewletî li ser wê çendê kar dikin ku jinê pitir rol hebîtin di nava civakî de, ji ber ku li serdemê çekdarên DAIŞ mafê wan hatibû binpêkirin û te'dayeka berçav lêt hate kirin. Ew kewdanên li serdemê DAIŞ'ê jin tê de borîn, ew ê hest kir ku lawaz bûye di rolê xwe de. Ew rêxistiya têrorî gelek zêdegavî bi ser jinê kirin û rolê wê hatibû jibîrkirin. Em di çarçova evê proja xwe de bi bazarê jina hatiye navkirin, me hindek kom kirin ku şiyanên baş li cem wan hebûn. Armanca me ji vê çendê bihêzkirina jinê ye. Dê hête zanîn zêdetirî 50 jinan beşdarî di evî bazarî de kiriye û hatiye navkirin bi mezintirîn bazarê jinan li Mosilê. Lewma ev proje bûye rêxweşkerek bo jinan pitir rolê xwe diyar bikin di nava xelkî de. Kawa Omer Dengê Amerîka, Deşta Mosil.